Ez zor xoşhalim ku ev rû careka dî pêçê bên ev derfete bête pêş û bên xizmeta hengû da bên. Taybet rojeka dîrokiya wekî ev rû ku 11 Eylûlê ye û berî 52 sala wekî ev rû meztirîn şorişa rizgarîxwaza netewa me dest pê kir. 11 Eylûlê rengê bûzax û tam û rengek û manayeka gelek zêdetir hebî. Çunkî devera Zaxo pêşeng bû bersivdana hovatiya dijminê dagirker da ku li 11 Eylûla sala 1961 hêrişîne ser Kurdistanê û devera Zaxo wekî pêşenga xweragirtinê û berxwedanê binaxê meztirîn şoreş di mêjûa hevçerxa miletê me de dan. We her vê rojê heta ev rû qurbanîdan û xebat û berxwedan ya bûye wacibek û erkê miletê me û bi taybet devera Zaxo pişka şêriye hebî li van qurbanî û li vê zehmetê û vê xebata ku heta vê gavê hatiye kirin. Û ev destkeftê ev rû em bînîn Kurdistanê de berhemê xebat û zehmeta wan pêşmergaya, wan xebatkeraya bi taybet ew qehremanê ev rû di nav me de nemayî û bi xwîna xwe giyanê xwe kiriye qurban bo hindê de em ev rû serbilind bijîn û bibîne sahibê welatekê ku ev salhay sale yê hatiye dagirkirin. Em serê rêz û teqdîrê bû wa şehîda çemînîn û spasiya binemala wa şehîda wa xwe ragira dikin ku heta ev rû berdewam bîne di xebatê de û çendîn genc û lawê diyê pêgihandî ku ev roj bi newekê dî xizmet û di xebatê de berdewam in. Şorişa Eylûlê nisbeta me şorişek bûye ku umêda miletekê we hîviyet miletekê ku beref nemanê çûn careka dî zîndî vekirin. Şorişek bû ku ne bi tenê di navçekê de ser helda û piştî midetekê kotayî pê hat belkî şorişeka berdewam bû, xebateka berdewam bû ku hel wê rojê dest pê kiriye û heta ev roj ew şoriş raneweste belkî şêwazê wê hatiye gorîn. Dû de herçende tûşî şikest û tûşî kêşe û giriftê mezinî jî hatîn bes ranewesta و şorişa Gulanê bi dî de hat û piştî şorişa Gulanê jî serhildan û avakirina Herêma Kurdistanê û damezrandina perlemanê û hikûmeta Herêma Kurdistanê û heta ev roj berhemê xebata wê şorişê em dixwin. Ewa giring nisbeta me bo şorişa Eylûlê hindek babetê zorê hestiyar in ke pêwîst em ev roj îstîfadê lê bikin we bînîne ber çavê xwe. Şorişek bû ku hemû mintika Kurdistanê têkel kir. Li navçekê bi tenê ranewesta. We şorişek bû heme ayîn û netewêt Herêma Kurdistanê de têkel kirin. We têkeliya vi xelkê wekir hestê neteweyî nav Kurdistanê de bi quwettir bibît we wekî miletek em xwe binasîn û wekî miletekî ji dawa mafê xwe bikî. Mezinatiya şorişa Eylûlê ew bû ku di jêr rêberetiya Barzaniyê mezin de şorişek hate destpêkirin ku rawestana wê niye. We ew bîr û bawerê di wê rojê hatiye danan û xebat bû hatiye kirin, ev roj em berdewamîn, herçend de hindekê hatiye dest û bes hêşta zor umêd û hîviyê miletê me yê mayî lazim e bêne dest. Me qurbanî zor dan, şehîd me zor dan, awareyî û derbederî û bindestî miletê me zor dan. Bes berhemê xebat û zehmeta wa ev rû me kiyanekê nîvçe ser xwe hey Kurdistanê de. Û ev e qonaxa dûmayê nîne. Umêda me ew e di ayendeka nêzîk de înşallah destkeftê gelek zêdetirîş bînîne dest. Şorişa Eylûlê jêr serperestiya hizbekê dihate kirin navê Partî Demokratî Kurdistan û bi rêberatiya Barzaniyê Nemir ku damezrênerê Partî û Şorişa Eylûlê bû. Ev rû ew mebadi û ew prensîpê ku Şorişa Eylûlê li ser wan dest pê kirî ku bergirîkirin bî li mafê miletekê û parastina ax û welatê me bûye, ev roj em berdewamîn li ser wan û ev roj lazim e ew hesta neteweyiya wê rojê hatiye çêkirin me da bi quwettir û bihêztir bîtin û ev roj zêdetir wê rojê me pêwîstiya wê hindê hey ev destkeftê xwe parêzîn û berev pêngavê berev ayendeka geştirî ji pêngava pavêjîn. Partî li wê rojê çêbî bû hindê xizmeta miletekê biket û berev hîvî û umêdêt miletekê pêngava pavêjît ku heqekê suriştiyê her netewe û her miletekî ye yê lê hatiye zeftkirin. Miletê me li hîç netewekê dî kêmtir niyet rojhelata navîn de yanî ji cîhanê de. Dewlemendiya axa me, dewlemendiya kulturê me, dewlemendiya dîroka me li hîç netewekê li dewr û berê di me kêmtir nîne. Ewa lazim e li ser me êketiya rêzêt me ye, quwetkirina hesta neteweyiya me ye, hestkirin bi berpirsyaretiyê ye beramber bi dest înana ew mafêt ku heta nûke li me hatiye zefitkirin. Em lêrê berev hilbijartinekê diçîn ku zora çarenivîssaz e û miletê me. Netîcê vê hilbijartinê dê rengê hikûmraniyê de hatiye Kurdistanê destnîşan kir. We ew nûênerê diçine perlemanê de dê bine deng û rengê hingû, we dê daxwazêt hingû, bîr û bawerêt ku hing didenê lazim e biparêzin û di xizmeta hingû de bin û di xizmeta wê dengê de bin ya ku hing didenê. Ew bîr û bawerêt hing denevane mesuliyeteke zor a mezin e û ew jî zor baş dizane. Nisbeta me wekî partî û ew fêrgeha ku partî damezrandî û qutabiyê wê lê derçûyî zor baş dizanin ku hestkirin bi mesuliyetê û ew emaneta dikevîte se milêt wan çenda giring e û li çend pêwîst e wefa bin beramberî deng û ew bawera ku hing didenê. Hilbijartina ew kesê diçine di perlemanê de mesuliyeta hingû ye û mesuliyeta wan kesa ye piştî hatine hilbijardin xizmeta hingû bike. Aya ew ê hing destnîşan dikin û hilbijêrin wextê çîte di perlemanê de dê dîfaê li ew bîr û bawera ketî ku hing li ser hatiye perwerdekirin û ew hîvî û umêde ku wekî miletek me heye. Aya ew endamê çine perlemanê de dê bergiriyê û dakokiyê li van mafa nekin yan ne? Em zor piştrastî û piştgermî ve dibêjîn ew nûênerêt lîsta 110 a Parta Demokrata Kurdistanê dê bi zêdeyî ve dîfaê û bergiriyê li wa bîr û bawera kin û dê wefa bin û ew emanetê hing denê dê zor zor bi mesuliyet ve wê emanetê helgirin û dê di xizmeta hingû da bin. Ber wê ez hîvîdar im. Ez hîvîdar im hing hemû dengê xwe bidene lîsta 110 a Parta Demokrata Kurdistanê û ew nûênerêt ku di wê lîstê de. Me sada qehreman û serkirde û xelkê xebatkeriyê hey, hezara xelkê bi twanayê hey ku pê çêdibin biçine perlemanê de. Yan her berpirsyareteka diya ku denê pê çêdibin wergirin û zor baş ji xizmetê bikin. Bes me nimûnek li van e lîsta partî de yê hatiye hilbijartin û destnîşankirin wekî nimûnek li sedan û hezaran ew kadrêt nav partî de heye. Wekî xuşk û birayêt me. Pêtivî em heme êkdengî piştîvaniya xwe bi wanîşê bideyn û dengê xwe bideyne û înşallah dê lîsta me ji dê serkevî. Sebebê van tişta ez dibêjim ew e çunkî me behsê şorişa Eylûlê kir û ev şorişe li sewa Mabadaya hatiye damezrandin û bo dirêjedana vê şorişê me pêwîstiya hindê hey xwîndkar û qutabiyê di vê rêbazê berdewamiyê bi vê xebatê bide. Ev re xebata me ya hatiye kûr. Xebata me li şêwazê çekdariyê bûye xebateka demokrasî û proseyê dengdanê vê gavê şêwazê hikûmranîkirinê li Kurdistanê diyar diket. Me divêt çawa li bergirîkirin û qurbanîdanê bo parastina ax û giyanê miletê xwe em pêşeng bîne û partî serweriya bizûtnewa rizgarîxwaza gelê Kurdistanê kiriye evro demokrasiyetê ji de û di vê prosa hilbijardinê ji de dîsan partî wekî pêşeng bimînît û hera serkeftî bî. Me xite em hêv dikeyne di Kurdistanê de çend qînax yê têperî. Qînaxa bergirîkirinê li mafê miletê me û parastina axa welatê me, destpêka şorişa Eylûlê û berî wêj û berdewamî ji heta evro ya hebî û ya may. Ew metirsiyê di ku li ser Kurdistanê hey bo dagirkirina welatê me hêjta bi temametî la neçûyne. Rengê rengê we hat bîte gorîn. New'ê pîlanê di ku bi dijî Kurdistanê têne gêranê tatiye gorîn. Bes me'na ew niye em bêxem bîn ku çêdî dijmina çav li dagîrkirina welatê me niye, çav li dagîrkirina azadiya me niye, li şêwandina dîroka me niye. Her êk bi rengekê mihawila hindê diket ku em wekî netewe negeyne qînaxa dîmayiya serxwebînê. Ew hesta xweragiriyê û berxwedanê di nav me de lazim e û berdewam bît. Şerê çekdarî di wextekê de hate kirin ku pêtivî bî çunkî dijminê di me di hazir nebîn, nehezê di me di hazir nebîn rojekê roja firsetê bidene miletê Kurd aştî bijît we herçend destê dostayetiyê û destê aştiyê dirêj dikir kesê destê me nedigirt. Heta welê hat piştîvaniya Xwedê û qurbanîdana miletê me û bi zehmeta hungo ev kiyana hate damezrandin û qînaxa tuyê dest pê kir. Ev jî qînaxa avedankirina Herêma Kurdistanê bû. Hel destpêka damezrandina perlemanê ku piştî cenabê Serok Barzanî emir kirê lazim e hilbijardin bêne kirin di Kurdistanê de da çi hizb û leyenek îrada xwe bi ser miletê me de nesepînin û xwe ferz nekin, belkî lazim e milet sahibê vê welateyê bîtin û milet hakimê xwe bît û denga milet e hukmê Herêma Kurdistanê destnîşan biket. Em berev hilbijard yekem hilbijardinê di Kurdistanê çûyîn û yekem perlemana Kurdistanê hate damezrandin. Damezrandina Herêma Kurdistanê şoleke bi sanayî nebî we ya bê asteng û bê arîşeş nebî. Gelek neheza mihawila hindê kir hel destpêkê weneken ev ezmûne serkevît. Bes dîsa bi xweragiriya hungo, zehmeta hungo, tewawetî miletê Kurd şêweyekî giştî yanî welê hat ev ezmûne roj bi roj berev pêşkeftinê zêdetir çû. Em tûşî muşkiliyê zor bûn, şerê navxwe hate kirin we zor tehdîdat û meşakilêt navxwe û derve bîne rêgir bo hindê zor zêdetir berev pêş biçî. Bes şukur bo Xwedê ew kêşe û arîşe roj bi rojê kêmtir lê hatin û îrada miletê me gelek quwettir bû wa pîlanêt ku tatine geran bo rawestanê bo rawestandina karwana karwanê xebatê. Hereka me bi zûtnewa rizgarîxwaza gelê me di vê qînaxê ji de berev serkeftinêt mezin pêngavêt xwe havêtin û avedanî di Kurdistanê de dest pê kir. Avedanî ne bi tenê ya xanî û rêge û qutabxane û zanko û nexêr avakirina kesayetiya. Însanê Kurd, tekê takê Kurdî ji dest pê kir. Wekî netewek bawer bi xwe bûn, bawer bi hindê ku em wekî miletek sahibê hindê ne, misteheqê hindê ne, bigeyne mafê xwe û mafê çarenivîsa xwe bi destê xwe em diyar bikeyn û welatê me wekî hemû welatê diyê dinyayê kêmtir nebît li wan û bigeyne wê qînaxê. Ev baweriya her takekî Kurd yekem pêngav e û bi quwettirîn çek e bi nisbeta me bo hindê em berev serxwebûnê pêngava xwe pavêjîn. Pêş hemû tiştekî lazim e me bawerî bi xwe bît. Pêş hemû tiştekî lazim e me bawerî bi wa bîr û bawera bîtin yê ku em se têne perwerdekirin. Û ew bîr û bawer li bo bo bapîrêt me yê di bo me may û yê geştê ev ro ew mesûliyet ev ro yê li ser milêt me ku em îş zêdetir vê karwanê xebatê berev pêş ve bibeyn û îşallah bigeyne qînaxa dîmahiya serxwebîna welatê xwe. Eve bîr û bawerêt partî ne. Eve ew bîr û bawer in yê ku partî li ser hatiye damezrandin û berdewam xebata bo kirî. Û qînaxa sêyê qînaxa dahatiye. Ew e ku em va bîr û bawerane bikeyne emelî û va bîr û bawerane bi cih bînîn û ev hîvî û umêdê di miletê me bi cih bînîn û bigeyne wê rojê ku umêda me hemiya ye û ew îş serxwebûna miletê me ye. Zor hizb û layenê tey vê gavê xebat tête kirin bo hilbijartina û milmilaneka zora tunda hey bo hindê kandîdêt xwe pinêrine perlemanê. Heqê hem hizbekê ye behsî mêjûa xwe bike, behsî xebata xwe bike, behsî bernamêt xwe bike. Bes yek tiştê hey lazim e ew kesê çît dengê xwe dide di roja dengdanê bîrê lê biketeve. Aya ew axiftinê têne kirin beramberî kiryarê di wan hizban e yan ne? Twanaya hindê heye ew tiştê dibêjin cih bînin yan ne? We eger bi hêvkeyne dîroka xwe, hêvkeyne mêjûa xwe, kî ye sahibê axiftina xwe? Kî ye ew kesê ku li roja yekê dest avêtiye çekê bergirîkirinê li vi neteweyî û xwe kiriye qurbanî û heta ev ro ranewestayî? Kî ye yê ku tehedda dewletêt nehez û dagîrker kirî û nehêlayî miletê me bêumêd bibît, wê ewan rojêt reş dayêt ku hemû dinya li me ya bêdeng bî û tenya tenha umêd û hîviya me Xwedê bî û miletê me. Kî bî yê ku umêd û hîvî nehêlayê bimirin û berdewam xebat kirin binê zîndana da li serê çiya li awareyiyê li bindestiyê û xweşî û nexweşî dige miletê xwe da bî. Kî bî kî bîn ew leyenêt ku heme destkeft û bîn û nebîna xwe dige miletê xwe têkel kir, xweşî û nexweşiya dige miletê xwe da bîn û berev avedaniyê û berev aştîxwaziyê û berev êketiya miletê Kurd hezaran qurbanî dayî û waz li heme tiştekê xwe yê şexsî îna û serkeftina miletê xwe û serkeftina welatê xwe kire meztirîn diruşmê xebata xwe. Bêguman kes pêçena wê dibêjîtin min partî zêdetir ev a kirî. Partî mêjûa xwe de, kiryarêd xwe de, bernamêd xwe de pêşeng e li xizmetkirina welatê xwe, dariştina bernama bo dahatiyê bi miletey û li parastina ev ezmûnê ku heta vê gavê hatiye kirin, hatiye destînan û hatiye cêbecêkirin. Şoleka sanayî niye bi rastî eger em hêv keynê em navçekê de dijîn, navça Rojhilata Navîn û bi taybet piştî ev gorankariyê di mentiqê de hatiye kirin, ev aramî û seqamgîriya di Kurdistanê de hey şoleka bi sanayî niye. Bes hezar car şukur bo Xwedê. Ku Xwedê ferset da me û hingî ji heme piştîvan bîn, Kurdistan vê gavê êke li aramtirîn deverêt Rojhelata Navîn. Hege em berê xwe bideynê çend kîlometre xwartir me, dewr û berê me. Ev fewza hey, ev tirsa ku hey, eve heme çêdibî Kurdistanê ji bigirî teve. Bes zehmet û mandîbîna hingo û harûkariya hingo û xwişk û birayê tingo û kur û kîjê tingo yê ku di va muesesana de şol kirî, we nekiriye. We nekiriye ev metirsiya bigihêne Herêma Kurdistanê. Pêşmerge, asayîş, dezgayên emnî, polîs û li hemiya ji muhîmtir hing bi xwe xawenê vê desthilatê ne, yê di vê ezmûnê ne, yê di vê aramiyê ne, yê di vê pêşkeftinê ne. Evro em pêçê nabên waz bînîn ev aramî û ev seqamgîriye têk biçîn. Em rêkê nadeyn careka dî hindî me pê çêbî. Ya dest me bêtin dê xwe keyna gorî û xwe keyna qurbanî bo hindê ev miletê yê bextewer û yê serferaz û yê azad bî. Eve tenê diruşm nîne, eve ew berhem in yê ku Partî Demokratî Kurdistan zêdetir li hemû leyenekê pê çêdibîtin xwe bikete sahib. Eve ew fêrga partî ye yê ku ev xelkê hûyê dilsoz pê gihandî, pê çêb bin. Van hemû berpirsiyaretiyan ya bêxine ser milêt xwe û di xizmeta miletê xwe de bin. Hizbê dî belkî merema wan bes ew bîtin bigene desthilatê. Bo zûraş belkî bes rêkek bîtin bo jiyanê. Xwe pê bijînin. Bes bi partî ne partî hedef e, ne perleman hedef e û ne desthilatîş hedef e. Hem partî û hem perleman û hem hikûmet heme amraz in, wesîle ne bo hindê em pê çêbîn di rêka vane de xizmeta miletê xwe pê bikin. Bila em hêvkeynê ka ew Yê ku vê hilbijartinê de daxwaza denga dikin. Em bibêjin ka dê me çi kiriye û wa çi kiriye. Me bernameyê me çi nebû di hatî bernameyê wa çi ne. Ez hez dikim xelkê Zaxo taybet Zaxo vê deverê va vê bizanin. Hingu ev ezmûneya dirist kirî. Hingu ev kiyaneyê damezrandî. Ev e berhemê zehmet û xebat û qurbaniyê Tingo ye. Wextekê de wextekê de wextê Hingu bergirî li keramet û şeref û parastina vi miletê dikir, xelkek li malê Tingo digeriya û daxwaz li biçûkê Tingo dikir waz li rêbaza Hingo bînin. Wextê ku hingo xwe dikire qurbanî, bo hindê welatê me berev pêşkeftin û serkeftinê mezintir pêngava pavêjît, xelkek tat û mihawlet kir êketiya rêzêd miletê me nehêlît. Dayik û xwişka, bira û bava lêk dîbistînît. Ev ferqa ku di nav miletê me de tête kirin mestirîn asteng e, mestirîn xiyanet e bo babetên neteweyî û ew berpirsiyaretiya ku wekî takekî Kurd, wekî xelkê Kurdistanê dikevî deste milê me. Lazim e em va tiştane zor baş bizanîn. Em li bîr nakeyn ew qînaxê bi seme de hatî û ew wez'ê bi seme de hatî, çi zehmet û çi qurbanîdan em geştîne vê rojê. Wextê behsî hindê dikin ka dê aya em biçîne perlemanê dê vê keyn û dê vê keyn, heta nûke çi kiriye? Aya bes bi hezkirina xirabî û reşkirina mêjûya miletê me bes e bo hindê xelk baweriya xwe bi leyenekê bînît? Yanî ji me pêwîstî bi hindê ye umêd û hîviyêd xweş bo rojêd geştir û ayendeka ronahîtir me gulê bin û em berefwî biçîn. Em serberzîm mêjûa xwe, serberzîm dîroka xwe, serberzîm destkeftêd xwe, serberzîm qurbaniyêd xwe û bi umêdî şîn ku ew qurbanî û ew zehmet û ew. Mandîbûna ku hatiye dan û bi midetê çûyî de hemiyê û ev ezmûna vê gavê di Kurdistanê de heye û tê de parastin, îşallah qet û qet berev kotayî naçît, berev dûmayî naçît û hîç hêzek û hîç kesekîş niye rêkê li me bigirît bo hindê em berev kunaxê dahatîtir û geştirî ji pêngava xwe bûn. Ev e pengû tête kirin. Dengê tingû tête kirin. Bîr û bawerê tingû tête kirin. Lazim e hing wextê bîrê li hindê dikene ve kesekê pinêrine perlemanê tenha bîrê li wî kesi nekene ve. Birayê hingû ye, kesê hingû ye, xizmê hingû ye, nêzîkî hingû ye, xoşewîstê hingû ye. Tenê bîrê li wî bi tenê nekene ve. Bîr li misteqbelê welatê xwe bikene ve. Bîrê li hindê bikene ve ew kesê çîte wêrê lazim e di wi astê de bît bo hindê di xizmeta bîr û bawerê tingû de bît. Bo hindê xizmeta hingû bike. Bo hindê ew tiştê ku lazim e bo hingû bête kirin û ew bîr û bawerê ku hing li ser hatiye perwerdekirin û ew hîvî û umêdê ku hingû heybû de hatî ew biçîte wêrê wan jî becê biket. Eger layenekê dî heye pê çê bîtin zêdetir li partî xizmeta hingû biket, hingû çavê pê ve, hingû eqlê hey û hing pê çê dibin reyê xwe bidin. Eger dîroka me de nûke û li dahatî me de hîç hizbek hebît pê çê bîtin bibêjît li partî dilsoztir e bo Kurdistanê gerdena hingû azad herindekî bidin. Hege ne ege hing partî dizanin dilsozê hingû ye, dilsozê welatê xwe ye, bi rabiriyê wê îsbata vê çendê diket, ev ro îsbata vê hindê diket, we nekin. Teserrufatê di xelet, yê di berpirsekê, yê di kesekê, yê di hevalekê bibîte hindê dilê hingû li partî nerehet bibît. Bila em heme bîrê li hindê bikeyne ve ka dê vêk re em pê çêbîn çi bike. Xeletî hatiye kirin. Xeletî li heme astekê hatiye kirin. Kêmasî şê tevî. Em şermê nakeyn îtirafê hindê bikin ku xeletî û kêmasî yê tevî ew kesê şol diket dê xeletiyê ji ket. Û ew hizba desthilatê ji bîtin ekîd dê kêmasî ji hebin. Bes mirov helsengandineka baş bo biket. Aya Qînaxa va çend salê di rabirî de, Kurdistan berev pêş çû yan berev paş çû ye? Kurdistan aramtir e yan ne? Seqamgîrtir e yan ne? Avedantir e yan ne? Jiyana xelkê me baştir e yan ne? Hîvî û bawerê di miletê me zêdetir in yan ne? Cewaba vê pirsiyarê hûn xwe bidine. Bêguman, Kurdistan avedantir e, seqamgîrtir e, aramtir e, Miletê me hişyartir e û hîvî û umêdê di me ji bo serxwebînê ev ro hemû rojekê zêdetir. Zor kes rengê hebin li hemû bajêrê di me û bi taybet li vê deverê belkî wekî pêdivî harûkariya wan nehat bîte kirin, derfetê şolê bo nehat bîte pêş, bi taybet gencê di me Xelkekê zorê hey lêre zor misteheqî zêdetir bêne ku zehmet bo bêde kêşan û xizmeta wan bête kirin. Her kêmasiyeke hebît, her xeletiyeke hat bîte kirin û her kêmasiyeka ku lêre wê ve ji bêde kirin. Nabît bibîte rêgirê hindê mirov bîr bedîlekê biket ku pê çênebît ev heyîş biparêzî. Pê me wekî tak, wekî şexs, wekî genc hîvî û umêdê di xwe heye. Em hez dikeyn, bixwînîn, damezrîn, şol bikeyn, bigeyîne heme heme awateka ku dilê me de heye. Bes em di hingî pê çêbîn vê bikeyn, wextê me welatê xwe hebît. Wextê me kiyanekê aram û seqamgîr hebît. Wextê ku ajawe û kêşe û meşakilê di nav xweyî nemînin. Aya. Ege partiya serkeftî bît, berjengê çareserkirina va kêşane zêdetir in, yanî ji eger layenekî bê te se desthilat û hukm û eva heyîş nehêlît. Ez ê dige xem û azarê hemû xwişk û birayê xwe de û ez dizanim miletê Kurd bi şêweyekî giştî û bi taybetî ji ev devere gelek misteheqî zêdetir e xizmet bo bê kirin çunkî qurbaniya ku devera Zaxo dayî bo destînana va destkeftane gelek gelek zêdetir e bi sedan cara. Ew zehmet û ew xizmetguzariyê ku vê deverê hatiye kirin. Bes lazim e hing hebin. Lazim e Partî Demokratî Kurdistan hebît. Bi wê hindê bên ew kêmasiyê teyî, ew giriftê teyî, ew arîşê teyî bêne çareserkirin. Bawer me bikin mesele dengdanê belkî zor kes bên axiftinê xweş bikin. Bes helgirtina durişmekê û cêbecêkirina wa durişma du tiştê di zorê dilek cuda ne. Vê gavê di Kurdistanê de hegen kêfkenê dîroka Kurdistanê de nebûye. Taybet dîroka hevçerxa Kurdistanê de nebûye, desthilateka Kurdî bê de damezrandin, bê ku Partî Demokratî Kurdistan tê de beşdar bît. Şorişa Eylûlê ku evro em bîreweriya wê şorişê dikeyne ve, tenha şoriş bît mêjûwa hevçerxa miletê me de ku desthilat û desthilateka damezrayiya Kurdistanî hate damezrandin û navçêt azadkirî di Kurdistanê de hebî. Wextê niskop ser şorişa Eylûlê de hatî, Kurdistan şêwekî giştî kefte bin desthilata dijmin û dagîrkera. Careka dî, xebateka nûtir, dirêjepêdera şorişa Eylûlê Gulanê de û heta geşte serhildanê, dîsa pêşengiya vê bizûtnewa rizgarîxwazî ku hatiye kirin raperînê de sala 91ê de careka dî maneva partî, wücûda partî, serweriya partî, pêşengiya partî kiyanê Herêma Kurdistanê hate damezrandin. Bêy partî bêy partî mixira xwe dîtî. Kurdistanê xwe dîtî çenda bêkes e û çend dilê dost û nehezêt Kurdistan, dijmin û nehezêt Kurdistanê pê xweş. Partî umêda milletê Kurd e û çiqlê çavê dijminê milletê Kurd e. Ez hêvî dikim wextên kêfke neva tiştane bîrê li misteqbelê welatê xwe bikene ve. Bîrê li hindê bikene ve ka dê çawa Kurdistan dê mînît û dê berevpêş çît. Şiarê hilbijartinê dê hên û dê çin. Bes ev mebade etmînin. Sed hilbijartinî dîj bêne kirin, hege Kurdistan ya avedan bîtin û Kurdistan ya aram bîtin û Kurdistan nekevî tev bin destê dagîrkera hiç muşkîle niye, her kesekê tê de desthilatê bila bê. Bes vê gavê me pêwîstiya pendê hey bergirî li keramet û xaka Kurdistanê bête kirin. Bergirî li wa planet neheza bête kirin êd ku hêşta têne darêtin bo hindê ev wez'ê heyî di Kurdistanê de nemînî. Bo hindê hîvî û umêdê di milletê me negene cihê xwe. Me pêwîstiya êk û du hey. Hingû pêwîstiya partekê hey, kesekê hey ya ku hingû a çêbî. Hingû ya dirist kirê û lazim e ev roj heb dengê hingû, zehmeta hingû, mandîbîna hingû, parta hingû, serwer û serkêşê bizûtnewa rizgarîxwazê gelê Kurdistanê. Wextê çine hilbijartinê hindek tiştê teknîkî hey zor cara bo me muşkîlat çê dikin. Ew îş ew bawerî ya ku hey nav tek xasa û xelkê partî de ew baweriya ku hey ku dê partî sahibê vê dîroka xwe ya dûr û dirêj û sahibê va hemû qurbaniya ye ekîd dê serkevî. Ez bawer dikim em dê partî serkevî. Bes serkeftin tenê kafî niye. Vê gavê em tenê ne beramberî ew planê têne darêtin bo hindê weznê partî kêm bikin. Em tenê ne beramber ew planê têne darêtin bo hindê dengê partî li perlemanê astê zehmet û xebata partî de nebin. Tehedda ji bît. Ne bi tenê partî, belkî her kesekê ku bîr û bawerê tu dige partî de hene, ez hez dikim hemû quweta xwe bim. Çîne ser sindoqê dengdanê, bo hindê, bo dost û dijminê xwe diyar bikin ka wez'ê partî, quweta partî, sengê partî çend e va hilbijartinane de. Çûna her yekekê li hingû ferz û wacibekê hizbiye yê nîştîmaniye. Me pêwîstiya hemû dengekî hey bû hindê vê carê li hilbijartinê di Kurdistanê de yê di vê perlemanê de bo partî hing pêçê bin va dengane kom bikin. Kesê dixwe, mala xwe, xizm û kesê dixwe, dost û hevalê dixwe hindî pêçê bin bûn biben bo sindoqê dengdanê û ew rênimayê ku têne danîş li mesailê teknîkî ve li lehenê biraderê pispor. Ku dibêjin çawa deng bêne dan û çawa muraata wa bernamêt sistemê hilbijartinê bikin, hêvîdar im wan ê ji ber çav bigirin, bo hindê em tûşî çi kêşe û giriftê teknîkî nebîn û zor cara heqê misteheqê vi xelkê, dengê misteheqê vi xelkê têne sotin li ser esasê neşarezayiyê. Ser esasê hindê ku em pê çênebên biçîn wekî pêwîst wa rênimaya cêbecê bikin yanî ji hindek cara li bawerxwebînê em pê çênebêne yan me pê neviyaye me tesewira me pêwîstî bi hindê nebiye ku hemû kesek biçitin dengê xwe bide vê carê wekî hingî niye. Vê carê dengê tingo xiran zor zor pêtivîne. Û ez hîvî dikim dengê xwe wextê hing dene kandîdê xwe ew nûênerê ku çine perlemanê bes deng bes hingî dengê nadene wa. Hing dengê dene xwîna şehîdê xwe, hing dene xwe, hing dene zehmeta xwe, dene pêşmergatiya xwe, dene awarebîna xwe, dene bindestiya xwe û dene umêdeka geştir bo biçûkê xwe, bo zarokê xwe, bo neviyê xwe. Dengê tingo bo musteqbelê hingo ye. Eva çûyî çû, bes wextê em behsê rabiriyê xwe dikin bo hindê em îsbat dikin bo miletê xwe bêjînê ev e rabiriyê me ye û em sahibê qesa xwe ne, em sahibê wefaa xwe ne û em sahibê hindê ne wextê em we'dekê deyne miletê xwe ew we'd niyê ku me pê nehête cîbecêkirin. Em pêk ve ciwanên û pêk ve ji dê pê çêbîn vi karwanê berev serkeftinê di mestir pajoyn û îşallah dê serkeftinê zûrê di mezin vê hilbijartinê ji da dest înîn ku ev hilbijartine, ev perlemane bibîte destpêkek bo qonaxeka nûtir, bo zehmeteka zêdetir, bo Kurdistaneka avedantir, bo Kurdistaneka aramtir û bo serxwebîna Kurdistanê îşallah di wextekê nêzîktir de û gelek gelek memnûn û spasiyam dikim.